Jêderine diplomasî ragihandin ku îro biryar e Encûmena Ewlehî ya Navdewletî civînekî taybet ji bo rewşa bajarê Helebê li dar bixe. Li gor wan jêderan hevkarê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî ji bo karûbarên siyasî Jeffrey Feltman wê raportekî li ser rewşa Helebê pêşkêşî her 15 endamên Encûmena Ewlehî ya Navdewletî bike. Tê de rewşa ku îro bajarê Helebê derbas dibe wê bê şirovekirin. Di heman demî de civînek li Berlînê li paytexta welatê Elmanyayê di navbera her yek ji Wezîrê Derve yê Elmanya Frank-Walter Steinmeier, her wiha Wezîrê Derve yê Fransa Jean-Marc Ayrault û şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Staffan de Mistura û hevrêzkarê giştî yê Koalîsyona Opozisyona Sûrî Riyad Hicab wê were lidarxistin bi mebesta ku danûstandin li ser çawaniya aktîvkirina agirbestê li Sûriyê bi şêweyekî giştî û bi taybetî li bajarê Helebê werin kirin. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Rûsya Sergey Lavrov piştî civîna wî li gel de Mistura bi dawî hat, ragihand ku biryar e di van çend demjimêrên bê de bajarê Helebê jî tevlî agirbestê li Sûriyê bibe. Her li ser rewşa bajarê Helebê û hewlên ku tên kirin ta ku bajarê Helebê ji karesatên mirovî yên ku tên pêşbînîkirin bê qurtalkirin, balyozê Fransî li dev Netewên Yekgirtî François Delattre ragihand ku bajarê Helebê bingeha berevaniyê li dijî rejîma Esed û da zanîn ku bajarê Helebê eger rewşa wê çareser nebe wê karesatên mirovî bên encamdan di encama şer û pevçûnan de. Ji aliyê xwe ve John Kerry Wezîrê Derve yê Amerîka metirsiya xwe li ser rewşa bajarê Helebê da diyarkirin û di heman demî de hişyarî da Esed ku eger pabendiyê bi agirbestê li bajarê Helebê neke dibe ku agirbest li Sûriyê têk biçe û şer û pevçûn li Sûriyê careke din dest pê bike. Zêd Hesen Ark.